Gelî beşdar û guhdarên min î delal û hêja bi xêr û xweşî bimînin, bi aramî û aşîtî û selametî û tenduristî bimînin, hûn çi bixwazin Xwedê bidî we înşellah. Xewnê xweş, şevê xweş, xewa xweş, rojê xweş hemû ji we re bin û nesîbê we bî. Guhdarên hêja bernama me îro ya xewna teqê kursî de ye. Însan di xew de kursî Bibînî çi ya? Kursî, ew tiştê ku mirov li ser dirûnî. Kursî heye ji asin, kursî heye ji dara. Veca rûniştina ser kursî çi ya, dîtina kursî çi ya, rûniştina ser kursiyê hasinî çi ya û rûniştina ser kursiyê darî çi ya, şîrova wan a ez ê ji we re bibêjim. Heçî dîtina kursiyê di xew de delaletî ser bilindîtiyê dike. A ji teref mezinê dewletê ve wê bilind bi yanî wê dereceyê wî meqamê wî bilind bin. Yek. Ya jî kê delaletî ser jinê dikî. Yanî pîreka wî hermeteke jina wî jineka baş e, dolemend e, biaqil e, biifet e. A. Vêca Eger kursiyê ku bibînî ew kursî ji hasin bî ew quweta wî ye. Hêza wî ye. Yani însanekî bi hêz e. Eger kursiyê ku bibînî ji darî bî textîk bî çi ya ew kêmasiya wî ye. Dereceyê wî wê kêm bin. Ê ku bînî di xew de gewa wî li ser kursî rûniştiya Ew însan wê bibî wekîl ya wê bibî wesî ji dewletê re. Belê. Ya jî kê wê nabeyna wî û mezinê dewletê xweş bî. Ya jî kê wê bî wekîlê mezinê dewletê. Wê ji teref dewletê ve meqamê wî, derecê wî bilind bi. Belê. Ê ku bibînî gava wî ser kursî rûniştiya, heger hûn dabûyî bî, li welatekî xerîb bî, wê vegerî mala xwe, nav ehlê xwe, zarokê xwe. Wê gihî armanc û mexseda xwe. Ê ku bibînî di xew de gawa wî ser kursîkî rûniştiya û cilne cil wilo cilê hena ya jî li ser textekî. Li ser mesela me bêjin qenepekî rûniştiya. Ew çi ye? Ew însan wê bî alim, alimekî baş. Wê xêreke acîl yanî zemanekî nîzêk de xêrin lê bibin yan menfeetin wê lê bibin. Wê ezîz bî, wê bilind bî. Însan bibînî gawayê ser kursîkî bilind rûnişiye yanî dixewna xwe de kursiyê bilind bibînî çiya wê ew însan bi xwedî bi amira re bi mezina re hevaltiya wî çêbî wê derecê wî bilind bin a wê heke ew bî heke zarokê wî bin wê zewicin Delal ser zewacê dikî, ser zaroka dikî a, ser xaniya dikî a, ê baş ser heywana ve yaxud ji bedelê heywana ve erebe jî çê dibî. Ê go bibî bibînî di xew da gawa wî kursîkî wî heya dimeyzin gawê kursîkî wî heye ew çiya wê saltanek bikevî Bikî bibî nesîbê wî na. Ya jî wê pîreke baş re bizewicî. Pîreke wilo got bi wê pîrekê bilind bibî, bi şeref bibî. Na wele hinek halo jî bêjin ê bibînî gewayê ser kursîkî bilind rûniştiya. Eger pîreka wî na bi hemle bî wê zarokî wê kurikî ênî. Hinek jî halo dibêjin bêna wela wê şehîd herî, wê şehîd bimrî. Ê go bibînî di xew da, ê di xew de bibînî ga kursiyê wî şikest. Ew çiya ew însan wê bimrî. Ya jî wê pîreka wî bimrî. Belê. Ya jî ew pîreka xwe wê ji hev veqetin. Ya jî kê wê rûmeta wî meqamê wî kêm bibî. Belê. Heçî vece yan text, qenepa, qeryola yanî cihê ku însan li ser dirazî wana bibînî ew çina mertebe wîna zemanekî nîzêk de wê bilind bî. Ê ku bibînî di xew de gawê li ser kursî rûniştiya Şîrovek ji ya wê jî ev a, ew însan di axiretê de xelas bûye. Belê. Çiqa kursiyê wî xweşik bî sipehî bî, hewqa îşê wî di axiretê de xweş e sipehiya. Ema însanekî nexweş ku bibînî li ser kursiyê rûniştiye, xêr tê de nîne. A jineke bi hemle go bibînî gawayê li ser kursî rûniştiya a ew çiya wê zarokin jê re çêbin ew zarokê wê mezin bin wê bine qabil ji mezinatiyê re. Ê go bibînî di xew de gawayê li ser kursî rûniştiya û li ser serê wî jî tac heye ew çiya Wê kurikin jê re çêbin wextê pîrek wilo bibînî ha. Ê ya jî însan bibînî di xew de gawayî li ser kursî rûniştiya û li ser serê wî na wilo şûr heye tiştin wilo li ser serê wî hene ew çiya wê bi cariyekê re bizewicî. Ê ku kursiyê Xwedê bibînî di xew de, kursiyê erşê ezîm di xew de, kursiyê îlahî jî heye, erş, ferş, kursî, ayetek ayetil kursî jî heye. Di xew de kursiyê Xwedê bibînî, ew çi ye? Ew kursiyê Xwedê ku di ser erd û azmana re ye, di ser temamê azmana re ye. Ew çi ye? Ew jî şîrova wê ew e ku ew însan ji ehlê ilmê ye, dere ehlê derecatê ye û meqamê wî bilind e. A. A. Ê ku bînî gawê wî li ser wilo kursiyê erş wilo rûniştiye û sifetekî xweş da. Ew çi ye? Dibê wê rewşa wî bi bal başiyê ve bê guhertin û wê ji zehmetê dinyayê xelas bî. Ê vê xewnê bibînî xortekî azib bî, wê bi zewcî, zewicî bî, wê zarokê wî çêbin, rêwî bî, bi silametî wê vegerî mala xwe. Na wela xweş bî û bibênî gowa wî wilo qenepek ya jî yanek mesela wilo hilgirtiya ew çiya ya jî wilo heywanek li ser qenepa wilo ya qeryola daniye ser pişa heywanekî û li serê ya Ew çiya dibê wê pey sineta pêxembere bî û ew însan wê gelekî meşhûr bî wê wilo nav û dengê wî bela bî wê nav û dengê wî bela bî ê de baş e. Bernama me îro jî ya xewna heta vê derê guhdarê hêja beşdarê hêja. Belê xewnê xweş şevê xweş. Hemû êwe bin û ji we re bin înşallah bi xêr û xweşî bi aramî û aşîtî bimînin bi xatirê we. Harika.